Ehmed Şenlik doğru haber. De حربê de hêza bawermend û bêbaweran heman nîne. Gelî bawermendan hûn bi dûvketina pey ji minê xwe sist û bêzar nebin. Eger hûn diêşin, ew jî wekî we diêşin. û ya hûn ji Xwedê hêvî dikin, ew hêvî nakin. Xwedê zana ye, Xwediyê hukm û hikmetê ye. Ev çend kelimeyên ayetê kerîme stratejî û rê û rêbazek mezin nîşanî me dide. Xetên zelal û eşkere dide ber çavên me. Xeberê dide mü'minan û dibêje wê hûnê di pêşe rojê de têkevin nav zehmetî û tengasiyan. Paşê mizgîniyê dide mü'minan. Ferq û jidatiya her du cepheyan ji me re dibêje. Di herbê de moral û baweriyek gelek mezin dide mü'minan. Ev yek jî dibe sebeba serfiraziyê. Bêguman mü'min dibe ku di şer û herbê de bi hin zehmetî, tengasî, êş û eleman re rû bi rû bimîne. Lêvan zehmetî, tengasî, êş û janan ew tenê nakşînin. Dijmin jî bi vê awayê ne, lê de encamê de rewşa wan cuda ye. Mü'min bi ruhê cîhadê berê xwe didin Xwedê, mükafata xwe ji Xwedê distînin. Lê kafir her tim winda dikin. Him li dunyayê, him jî li axretê wê li ba Xwedê winda bikin. Tiştekî wê bi dest nexînin. Wê çaxê eger kafir di şer û herbê de ısrarê bikin, hûn jî zêdetir ısrarê bikin. Ger kafir li hember zehmetî, êş û janan tehemmül dikin, divê mü'min zêdetir sebir bikin. Heta hêz û quweta dijmin bi temamîn ji hevdû nexîne, heya fitneyê ji holê ra nekin. Heta dîn bibe dînê Xwedê, divê mü'min dev ji qewutandina dijmin û bi dûketina dijmin bernedin. Bêguman ev yek di her herbê de hêz û quwetek manevî û moralek mezin dide mü'minan. Dibe ku carinan gelek zehmetî pêk bên, dibe ku êdî êş û jan gelek zêde be, lê ihtiyaciya qelb û dilê mirovan bi alîkariyê û bi qûtê heye. Aha wê demê alîkariya Xwedê tê. Qût û xidayê ku li bende bûn ji Xwedayê Rehman û ji muhafizên Rehman tê. Dibe ku mü'min xwe di herbek di warê hêz û quwetê de ne wek hevdû de ye bibînin. Lê qeyd û bend dîsa naguherin. Lewra batil tu carî nagihîje huzûr û aramiyê. Lewra her tim di hundirê xwe de bi xwe re di nav şer û herbê de ye. Li hember tiştekî biçûk çogên batil dişkê. Di vê rewşê de di vê li hember êş û janan bela û musîbetan sebir bikin. Dev ji gilî û şikeyetan berdin. Bila tu carî ji bîr nekin ku bi heman şiklê kafir jî di nav êş û eleman de ye. Lê belê tiştê ku ew hêvî nakin, hûn ji Xwedê hêvî dikin. Ev yek ferqek gelek mezin e. Ev yek ji bo mü'minan teselliyek mezin e. Bêguman Xwedê bi her tiştî dizane. Xwediyê hukm û hikmetê ye. Ew dizane dil û qelb çawa tê tedawî kirin. Daxistina êş û janê jî ew ji her kesî baştir dizane. Digel vê yekê êş û jana kafiran zêde dike. Zihnê wan tevlîhev dike û hesabên wan tar û mar dike. Piştî vê beyana ayetê kerîmeyê ez dixwazim vê maneyê rojane û nû bikim. Şer û herba ku îro li Xezeyê diqewime ne şerê Hamas û İsraîlê. Bilakîs ev şer herba İslamê û alema Ğerbê ye. Şerê heq û batilê ye. Bi îfadeyek din ev şer şerê dunya modern û İslamê ye. Di vî şer û herbê de kesên ku hêz û quwet ji xwe re kiriye pût û senem muheqqeq wê mexlûb bibin. Komên biçûkên ku Xwedê bi ruhê xwe destekê dide wan her tim serfiraz bûnin. Wexta Xwedê bixwaze kesekî mexlûb bike, ji wê kesî besîretê distîne. Dike navkemîna ku amade kiriye. Wexta bixwaze serfiraziyê bide kesekî besîretê dide wî kesî û rê dide ber. Kesên ku di rêya me de cîhadê dikin, helbet em ê wan bigihîjin rêya xwe. Bêguman û bêşik Xwedê bi kesên ku bi qencî bi hev re tev digerin rêye.